Di 12 Eylûna sala 1980 de derbeyeke leşkerî çêbû li Tirkiyeyê. Generalên Artêşa Tirk dest danibûn ser hikûmetê û ji bo hemû muxalîfan demeke dijwar dest pê kiribû. Hemû tevgerên çepên Türk û hemû rêxistinên Kurd di bin çavdêriya artêşê de bûn. Êrîş dibirin ser malan, kesên gumanbar dihatin girtin, li qereqolên polîs û leşkeriyê de îşkenceyên cûrbecûr didîtin. Hin ji wan di operasyonên tund de dihatin kuştin. Mafê mirovan nemabû. Bi vî awayî yên ku neketibûn destê artêşa Tirk, hemû tevger vekişiyabûn çiyan. Hin ji wan bi awayekî xwe avêtibûn welatên Ewropayê, hin ji wan li ser sînorên ku dagirkeran çêkiribû derbasî perçên din yên Kurdistanê bûbûn. Hin ji wan jî li gor derfetan xwe li bajarên Tirkiyê vedişartin. Ji wan tevgeran tevgereke Kurd a bi navê Kawa jî bûbû du perçe. Perçeyeke wan xwe gihandibûn Rojavayê Kurdistanê, bajarê Xamişlo, gundê Çirnikê. Ji bo ku rêxistinê ji nû verakin serpiyan, civîneke biryargirtinê pêk danîn. Lê muxabereta Sûrî û îstixbarata Tirkiyê jî li pey şopa wan bû. Operasyonek pêk hat. Duê şeva zivistanê de li gundê Çirnikê tîmeke taybet a leşkerên Tirk qetliamek li wir pêkanîn. Lê gelo ew rêxistina ku rastî qetliameke wisa hatî, rêxistineke çawa bû. Desthilatdariya Tirkiyê çima û xasî giringî dida wê rêxistinê. û ev operasyon di dîroka Kurdistanê de xwedî giringiyeke çawa ye. Rewşa tevgerê ji wê rojê û şûn de çawa bû. Têkçûna hereketa Başûr, Kurdistana Başûr, bi rastî bandorek li ser Kurda bi tevayî bi gelemperî kiribû. Tayyare vekê meşhur hebûnê Yekîtiya Sovyetê. Hikûmeta merkezî ev tayyara kartdanî. Di kovara rizgariyê da me ewa dîmenana dîtin, Mîkê Sovyetê bi napalma Kurdistan şewtandin, yani bu firokana. Di wê demê de desthilatîya Sovyetê xeta siyaseta xwe guherand bû. Ne li pişta gelên bindest, li pişta desthilatdarên wekî Baasê disekinî. Bi vê mebestê li Iraqê jî rejîma Baasê dest bi zordariya ser Kurdan kiribû û desthilatdariya Tirkiyê jî her wisa. Eba pirsek çêbû, me got madem ku sosyalîst e û gere alîkariya gelê bindest bikin, Kurd jî bindestin, di serê me de ew çêbû. Pirs çêbû, şik çêbû, me vaya da ber pirsan. Em însanê çap bûnî, di nav me da ew bû sedemekî münaqeşe ku Yekîtiya Sovyetan piştgiriya tevgeran millî nakine ya Kurda Kurdistanê nakine ve münaqeşe pir ciddi bû. Çünkü em însanê idealîst bûnî, serê me da sosyalîzm wisa çêbû bû ku mafya çaranivîsî divê ku bi her awayî ji aliyê sosyalîstan da bê vekirin. Bi qanûna fikirina zindaniyan endamên Dedeko derketibûn derve û vê carê ne wekî ocax, wekî komele xwe birêxistin kiribûn. Li Kurdistan û bajarên Tirkiyê komeleyên wekî Devrimcî Demokrat Kültür Derneklerî, komeleyên Çandiya Şoreşgerên Demokrat, an ku bi navekê din DDKD'yên ser bi xwe vekiribûn, ku hemû komele li ser mafên Kurdan kar dikirin. Vê carê komeleyên DDKD yên li Stenbolê, Enqereyê û İzmîrê ji xwe bawayekî têkiliya wan hebû û li hev hatin ku tevgereke nû ava bikin. Dengeha vî pratîkê piranî bi giranî Janxerê dest pê kir. Janxerê jî grûbek nava DDKD Enqerê. Çend civîn, sê civîn, pey hev çêbûn, civînê fire, di van civîna da xetekî siyasî derket oldu. Vî xetê, gora vî xetê jî me qerar da, me biryar da ku em ê tevgerekî nû dest pê kir. Ew ciwanên ku di nav tevgera komeleyên Dedeko de bûn jî hemû xwedînêrînên sosyalîst bûn.
لێ دژی پەرگەلە سۆڤیەتان لە هێلا سیاسەتا ماویزمێ ئانکو چینێ تەڤدیگەریان لە گۆڕوان خەلاسیە کوردستانێ تەنێ بە شێوازە ماویزمێ پێکان بوو بڤی ئاوایی بریارێک هاتە داینک و تەڤگەرێکە سیاسی وەرە دامەزراندن و ji bo yekîtiya Kurdistanê û ji bo rizgarî û azadkirina Kurdistanê ne li bajarên Tirk, rasterast li bajarên Kurdistanê û li çar parçeyên Kurdistanê têkoşîneke çekdarî were dayîn, berxwedanek bêmeşandin û di dawiyê de Kurdistana serbixwe were ragihandin. Rejima Kurdistanê jî diviya sosyalîst ban. Aslında Kavaciti ve Ahmet Zeki Okçuoğlu dest pê kir. Şivancı bu hava. Havaleş Doktor Şivan bu. Havale Parti Demokratik Kurdistan'a Türkiye yani Ömer Çetin bu. Pişti ki parti junu var reorganize bu. Ömer Çetin, Necmettin, Ahmet Karlıvan'a gelek kes tasfiye kirin. Yani dervayı partiye işte. Bu var ki Ahmet Ziyek Şivan'a ki dervayı partiye ma. Ahmet Okçuoğlu etive ki cudayeti kakan işamı da Xurpişandına ka töp dere ha bu. Vana lur balavok balakır. Hatta Mahmut Çıkman jid navda. Lur Diyarbakır buna Mao'yu. Tevgara Mao'yu ciddiye u tevgara kava tıkaribi vi avayı dest bekir. Yani pişra Feritu Katernav ve mesele Jibokav zaten Diji Sovyeti bu. Nurettin El Hüseyini bu. Mustafa Aksakal bu. Reşit Telek bu. Efendim havalaki viran şehre Sabri bu. Heta ku di mehên payîza sala 1976 de ji apojiyan çend rev, ji mawciyên tevgera Tirk jî çend rev tevlî rêxistinê bûbûn. Rêxistin jî êdî bawayekî fermî jî wekî tevgera kawa dihate nasîn. Yekemîn rêvebertî jî ji van kesan pêk dihat. Nureddin El Hüseyni, Reşit Delek, Yalçın Çakıcı, Ahmet Zeki Okçuoğlu, Davut Kurun û Mahmud Fırat. Kava pişrava bu. Yani kadro kava ku em beni lehevkirî hapsxane da lehevkirî tunêj. Kadro kavayê ê ku hapsxane da yek kes heye. Paşê bûye kavayî ya jî serokatî kiriye. Ew jî Ferit Uzun. Kek Ferit endamekî me bû. Belki taraftarekî dede xwe bû. Karubarê folklorî çandî dimeşandı. Paşê ew jî keta hepsê tercîha kawiya ku pir aktif bibe kadroyekî tevgerê millî tune bû ê rastî. Piştî hepsxane biryardarî karê millî bimeşîne. Dizan da heftiyê çara de giredayê meselê Kerkûkê şer dest pê kir. Piştî wî şerî ser her keskî tesîr kir. Qasî kes dizanim li ser Ferit jî tesîr kir. Hareket merkez ortaya leme ticar xo veka partî ki net dît jibnavî jî me navkî bixwe nestend maka navkî net da xwe li Anqerê hinek xortê nava me rabûn çend ciya yazî nivîsan bine de imza avêtin kawa xalq ji me re got kawa me jî qebûl kir çünkü ji bûna me jî tişkî ewa daha çêtir bû ji bûna me serokê me kawa. Rêxistina kawa ji sala 1977 de li Kurdistanê dengê xwe vedabû. Berî her tiştî giringî dabû li ser rewşa axatiya li Kurdistanê. Li gor wan pergala desthilatdariya li Kurdistanê bi destê axatî û bektiyê dagirkeriya xwe didomand. Bi vî awayî di sala 1977 de dest bi çalakiyan kirin. Êdî civak li pişta wan ji bo mezinbûna tevgerê dixebitîn. Nav hareketa tevgera kawayê da serokatî tune bû. Hareketekî demokratîk bû. Spontaniyetî bû, militan bû, radikal bû. Ji xortê û rewşenbîrek û teorîk hinek ew wan jî hebûn. Planî jî wisa bû. Îca wan her duya bi hevra ew nedbûn. Yani pêşta neçûn. Paşiya paşî xitmandin kî derket ortaya. Lê di bingehê da jevqetandina me ser tiştekî dinê bû. Beşekî digot ku em vî çûndina xwe bidin seknandin û şûna wî da bi kadroyekî teng siyasetê înşa bikir. Got ji bo wî. Beşekî jî digot ku ev ji xwe siyasî înşa tamam biye em dest bi hereketekî.
جبر مزن بونا وان کشیان ده سال 1977 ده لسیورگی کنفرانس کاتبو لدارخستن و دوی کنفرانس ده ریوبرین وی دمی باش وکشیا بون. هر وها ریوبرتیه که نو هات بو هلبجارتن. ریوبرتیا نو جوان کسان هات بو هلبجارتن. Ali Şahin Dal, Alişer Gürgöz, Ferit Uzun, Mehmet Polat u Mustafa Aksakal. Başa Sovyeti bu, başa Mao'yu bu, başa Savveki bu. Tabi bu elbet bu Saddam ku tavgara milli parça bede. Yani eğer tavgara milli ve Sovyet bu yine ve Çin bu yine Arnavut bu yine parça ne biya? İhtimal ka mezin bu ku tavgara sosyalist ya çap tatkari bir geçti havdu. Bu Saddam ku ne geyavdu. Çünkü dizani Sovyet bu yine Çin bu yine düşmenti javra çekirin. Rêxistina kawa, dina bera 2 salan de li Kurdistanê hêza xwe ya ji ciwanan û çekdarî gihandibû wasteke gelek jor dewlet ji êdî ji bo têkbirina rêxistinê hin siyaset û çalakiyên leşkerî û zindankirin xistibû rojevê. Li ku derê kî bidîta û bi dest bixista hema bêdaraz û bêlêpirsîn îşkencelê dikirin, dikuştin û her wekê din. Her wisa heta sala 1978 di serî de Diyarbekir, li Siwerek, li Nisêbîn, Mêrdîn, heta Botan û Serhedê şereke dijwar dest pê kiribû. Di vê navberê de, di nav rêxistinê de jî kêşe derketibûn. Hin rêveber li ser xeta Maoyî dimeşiyan, yên din jî ji bo neteweperestiyê hewl didan. Bi vî rengî her ku rêxistin mezin dibû, pirsgirêk jî mezin dibûn. Nedikarîn ku di nav rêxistinê de pergaleke bêkêşe saz bikin û mezinbûna rêxistinê bawayekî bê kontrol birêve diçû. Ew demê ew teoriya sê dünyayê Çînê yani ya Mao ya Çînê hebû. Enver Hoca jî tezekî wî hebû li dijî sê dünyayê derdiket. Hinek kesa sê dünya qebûl kirin di nav kawayê da û bi vî hawayê kawa cuda bû. Qismekî wan nazariya sercîhanî yek jî nazariya Enver Hoca parastin bun du beş jwan qetiya çû bûn hevale doğuperîn çek. Bî awayî pişra jî intizar ku Ferit Uzun hata kuştin tevgere tabi ve de mesela qetiya xevan nakir. Fe Nurettin El Hüseyin jî kete hepse. Tikarî bê jî denge kawa beşa ku Ferit Uzun wan de parastin. Zêdetir vek grubekî millî piştgirê tevgeran Barzanî û Partî Demokratîk Kurdistana Iraqê jî xebata xwe domandin. Rêvebertiya nû jî ji bo sererastkirina rewşê di nav hewldanekê de bûn. Bi tesîra nîxaşên navnetewî jî rêxistin di dawiya 1977 de bû du par. Li ser navê dengê kawa çend kes ji rêxistinê veqetiya bûn, bi navê dengê kawa kovarek derxistin. Ji dengê kawa beşek dî jî veqetiya û tevlî Partiya Demokrata Kurdistana Tirkiyê TKDP bûn. Beşek jî tevlî tevgera Doğuperînçek bûn û rêxistin jî bi navê kawa red an ku li ser xetên xwe yên rewa meşa xwe didomandin. Ser îdeolojiyê eva cudayî tişkî saatî bi saat nebû yani ne rast bû. Fikrê Kurdistanî zêdetir fikrê îdeolojîk bû. Çi ev îdeolojiya Çîn û Sovyetê ve gotiye. Enver Hoca ve gotiye, Mao ve gotiye, Stalin ve gotiye. Li ser veya tişkî ne tabii çêbû. Em ên rizgarî bu du beş. Ala rizgarî. Em ên kawa bu du beş. İşte kawa ret. Ji bo desteya gel jî bu problem gel diyor armanca veke hedefe ve ev çima hûn ser vêya bi hev re hereket nakin. Ji wextê ku kawa ji hev perçe bû ticar ew ku dijminetekî çê nebû weka ku dibira bêjin cihê rêya me cihê wan bi cev xetiyan bû ya waya qetan de çê bû. Piştî demeke di nav Maociya da jî du grup çêbûn. Gruba nêzîkî Mao, gruba nêzîkî Hoca Enver. Her wiha perçebûn ji paşila dengê kawa berneda ku di sala 78 de li Siwerekê konferansek pêkanîn. Ferit Uzun di vê konferansê de bû rêveberê tevgerê. Lê wî jî nekarî perçebûn û xesmayîna rêxistinê bide sekinandin. Piştre 1979 li Diyarbekirê konferanseke nû çêkirin. Piştî vê konferansê
هنجی وان تبلی کاوارده بون. هنجی خباتین خوین وشان و هر وکدن مشاندن. کووارک بنابه یک بون درخستن. و چندک شونده ev jihate girtin. Birastî tiştê nexweş çêbû. Yani di nav tevgerê Kurd û Kurdistanê de bi vî hewayî tundî û tujî şîdet bû ew avê rojeva hereketê Kurdistanê heta heşteyî gava ku şu darbe hat ewa şîdeta wan her türlü şîdet qedandin em jî bin wê evê de man. Gava şer û pêvçûn zêde bûn ji wan beşek jî dîsa paş vezvirîn û birêveberî Alî Riza Koşar hatin teblî kawaredî bûn. Lê piştî demekê Alî Riza Koşar ji alî dewletê ve hat kuştin. Her wiha perçebûn ji paşila dengê kawa berneda. Ku di sala 78 de li Siweregê konferansek pêkanîn. Ferît Uzun di vê konferansê de bû rêveberê tevgerê. Lê wî jî nekarî perçebûn û xesmayîna rêxistinê bide sekinandin. Me pir ew jî nedikir yani ku ew ê hinek êrîş werin ser me da. Me te hesabî nedikir me tedbîr jî nedistant. Kuştina Ferît jî bûye awayê çêbû. Ferît Uzun pir alî bû yani. Ferît Uzun ji aliyê folklorê, ji aliyê deng, saz, belkî hûn zanin evê wî hebûn, kasetê wî hebûn, bestê wî hebûn. Ji aliyê teoriyê de, ji aliyê çalekiyê de militan bû Ferît Uzun aynı zamanda. Mixabin Ferît Uzun hat bijartin yani Ferît Uzun bi destê hineka hedefekî ew bû belî bû hat bijartinê û zanî bûn ew çi bibe. Bi vî hewayî gava û qetil kirin şûna şu kava hereketek wek hereketekî ew bû. Bela bû yani êdî negiya ser ewa. Ji xwe ji wan salan heta derbeya leşkeriya sala 1908 di navbera rêxistinên Kurd de her tim şer û pevçûn hebû. Bi vî rengî heta derbeyê du caran li Dêrsimê konferans li darxistin. Rêveberiya xwe guhertin, lê dîsa jî pirsgirêk çareser nebûn. Berî ku derbeya 12 hîlonê ya sala 1908 çêbe, li nav rêxistinê du artêş hatibûn damezrandin. Ji wan yek ya navendê bû, navê wê artêşê pêşmergeyên sor ên şoreşa Kurdistanê bû. Ya din ya muxalefetê bû. Navê wê jî Komela Partîzanên Sor ên Kurdistanê bû. Ordî datînî, ordiya halkê datînî û bûye awayî ji gunda dest pê dikî, şar dikî gerîla, van tişta hebûn fikir olarak. Ama nav pratikê de ticar tiştê wisa çê nebûn. Yani ere demê de tev vurup silah milah çekmek bu kadar ew dikirin de kava û dengê kava. Piştîrat kava en zanim. Ticar evka çekdariye yani meyla ser çekdariye û mücadelekî wisa dest pêke nekiriye. Piştî ku derbeya 12 hîlonê çêbû, her du artêş û rêxistin jî di nav hevdaneke yekbûnê de bûn. Lê ev yek negihişt bû serî. Xadroyên ku xwe ji destê dewletê filitandibûn jî derketibûn çiyê, an jî di bajaran de bi zorê xwe veşartibûn. Di nava van şert û mercan de jî metirsiya yekbûnê didomiya. Piştî derbeyê du mehan, an ku di meha mijdarê de civîneke yekhêzbûnê çêkirin, lê bi ser neketin. Piştî vê jî beşa muxalefetê serçiyayê Bagokê lê derbasî başûr bûn. Ji wir jî derbasî Rojava, an ku Qamişlo bûn, yên navend jî li cihên nediyar xwe vedişartin. Lê dewleta Tirk jî li derfetên têkbirinê digeriya. Kawaret jî nav xwe de bû du beş. Yek li Dêrsimê konferansek çêkirin, ewana wek merkezê bi nav dibûn, wek pasifîst ew dikirin, bi nav dikirin. Yê din jî li Adıyaman Kaxtayê civînek çêkirin, evana jî wek muhalîf bûn, muhalîfê wan bûn. Rû bi rûyî qatliyama Qamişloyê hatin ew kadrowana muhalefet bûn. Ewana zêdetir şerê çekdarî xwastin ew bikin. Perçeyeke wan, an ku perçeyê muxalîf ji serçiyayê Bagokê û başûrê welat xwe gihandibûn Rojavayê Kurdistanê, bajarê Qamişlo, gundê Çirnikê.
لگور هنگاهیان تفگیر اخوان المسلمین لگور هنگندن مخابرات سوریالی گریدابون دسلات تاریا ترک وان جی ترکان دان زانین کو بشک جری خستنا کاوا لقامشلو لگوندی چرنکینه دولتی آمده کاری خواه کر و شوکی قتل آمک لسر کردان پیکانی الوی مالی لشکرین ترک تاوی مالبات جنو زار جی همو قتل کربون darbe çevuşun da şerti xabatı evi nema kadrona vana Rebiyan derve rasti Hünek Suriye işte donzde yani donzde meha çellen bejin çiliya peşin 1908'de de ersever hatta temiz öz kaymakame Nusaybini bir havayı grubek u kontra u hene kesik ev ambejin caş evi ev bir havayı ev kirin ihbar kirin u katliamek pekanin lebdeste evi yani lebdeste muhabaratı u kontrgerilla ve Türkiye ve vana at katil kirin burası u jura şunda şu edikava darbe kevkar bela bu yani evet. بوی آوایی دازده ربندانا سال 1908 لسر بشه مخالفت تاریخ سنا کاوا کو وی دمی بچند ریوبرین خواه و خباتین خوالگوندی چرنکا خاموش و دودوماندن اپراسیونک بیکات. او لگوندی چرنکی بجهبو بون. جبو کو ریخستنی جنو وراکن سرپیان جوینکه بریارگرتنی پیکدانین. دوی شوازوستانی ده لگوندی چرنکی قیامتک بسروان دهات بو. تیمک تایبت آلشکرین ترک باوی که دزیکی سینور درباس کرن و قتلیامک لور پیکانین. دوی تاریتیا شوی ده هما بیجه کسک جی نکاری خوشوی قتلیامی رزگار بکه. Devlet tahminen gora fikramın ali ki da çare hul gert ve kaku evtiş biraz dere orta potansiyel hul tev dere orta o hesabı devlet eji ev buku bir hareket era vakti ku dere orta be vakti ve butafin denge kava o rat kava be tişki da javkatiyan yani benge heda İcat işte ku evke Paris denge kavat Paris dugame xabeta ki siyasi tank sar kadroy. İcat kuvvetem ne geçti bit işte. Pişti ku ne geçti devj bit işte berda. Yani denge kavat ticar pişti hatta beriye ilonici fiilen batalma bu. Pişti evkeci ilonici ticar evke tecrübe evke nekir paraniye havaleme ku nab denge kavat cisendine hep evka doza Kurdistaniye da her iki gora xo bavaki cidisine le neveka tevgaraki neveka rexistinek denge kava tişkimsa nekir icaret kava en zanım yani van hinik rexistina kir ica fikramı beji evke hareketi berya haşte evana tı şansevaniye ku ali siyasi da tişki nudarxın tine bu ez baverim ku hareketa be nava hafte penca hafte çara haşte xorte kurdan gere baş talim çünkü dövede tiştek o himvin hene demek ki tijeye tiştek o merdücvedere him ve par le xos hatta ki siyasi cvedere derman